Mirovahiya birûmet bi hebûn û xwebûna xwe tê nasîn. Hebûn û xwebûna mirovahiyê jî bi ked, vîn û îsrar tê qezenckirin. Lewra her mirovek azadîxwaz û xwedî rûmet bû dildarê azadiyê û wekheviyê. Jinên welatê resen ji bo serxwebûn û azadiya gel û welatê xwe her di nava tekoşînê de bûn û li hemberî hemû cûreyên bêmafî serî hildan. Lewma her yek ji wan bû şoreşger û di dîroka mirovahiyê de bûn efsane. Hevrê Avaşîn Kesra ew jî weke her jineke dildar û azadîxwaz her dem di nava tekoşînê de bû. Hevrê Avaşîn Kesra li bajarê Qamişlo ji dayik dibe û di nava malbateke welatperwer de mezin dibe. Bi rihê welatperwerî dibe evîndara doza azadiyê. Heval navê min Avaşîn Kesra ye. Ê mal de Sîal Heyder e. Navê dayika min Suad e. Navê bavê min Ebdulkerîm e. Ez Qamişlo dayik bûme û li Qamişlo tevlî bûme. Hevrê Avaşîn Kesra di sala 2014 de dibe yek ji sozdarên welatê xwe û di gelek qadên zor û zehmet de cih digire. Bi sekna xwe dibe xwedî helwesteke xurt ku ji hewerdora xwe re jî dibû nimûne. Wisa esasê me nehatina Efrînê ji bona gelê Efrînê ji bona hemberî çeteya derkevin serê xwe rakir weke jinê Kurd em hatin ser vê esasê hatina Efrînê. Em gora wisa jî em tev digerin dijî wehşeta hoviyeta ser gelê Efrînê tê kir tê kirin em ji bona wisa jî em hatinin Efrînê. Di sala 2018 de hevrê Avaşîn bi vîn û îdîa li hemberî dagirkeriya dewleta Tirk li Efrînê li ber xwe dide û bi dilwêrekî têdikuşe û heya nisa xwe yê dawî şerê hebûna mirovahiyê dike. Piştî tekoşînek bêhempa a di wê berxwedana ku wijdana mirov dihejand, hevrê Avaşîn tevlî karwanên nemiran dibe. Soz û qesema her şervanek sozdar ku ji bo serxwebûna gel û welat her di nava tekoşînê de bin.